Ez Hişyar Mîrzo Berkat xelkê gundê Şariye ji Komelgeha Şariye. Yekemîn car parêzgeha Duhokê wê hatiye berçav. Eva munezemeke Îtalî munezemet FC ya Îtalî bû bi de'm ji hikûmeta Îtalî. Hatin pisyar kirin gotî me meşrûekî heye ez wek mesûlê awaret Şariyayê dervê kempê. Birayê wê çendê hat gotin min gotî dê xelkê ma kom vekey em belkî qarîn dewrekê bideynê û vî meşrûî em deyne xelkekê îstîfadeke çi bikin. Ew bû me xelk xir vekir nêzîkî 300 keseka vîca meşrûî kivarka bû zaydin ên meştelê gula bûn. Ê mintaqa me ê kivarka bû. Hilbijartina şikeftê ew bû me got ser dereca heratên ku pile de germî û sariyê ya bin sîhê de dijîn. Çunku şikeft geleke guncaye bo vî tiştî. Teqrîben wextî tu çêdikey evî wesat bêjne wesat kîsî çêdikey. Eke tu kîsê 10 kîlo çêkey şikayê tu lazim 300 gramê vî tovî têkey. Ev tovê bila vê tovê qivarkê mehar. Weke tu çekê mesela mestirkê weznî bike ya 15 kîlo ekî dike 400 gram çekê bitir ser te dimînit. Dikaya xwe kelînî û kayê dê înî raxê da çekê av bite xwarê. Teqrîben heta heftî sedê av nav de dimînit. Di givî şeke te dît gelek av jê neket manê yek gunca ye. Di kîsî înî di tabaqekê danê çeka tovî pêwerkê pileka tovî careke dî û careke du sê careke heta çend te divêt. Vê zû bînî li ber rojê nehêlî çengu da ew tova nemire. Du usbu heta sê usbua dê elage spî bidê te berhem înanê. Û teqrîben heta du heyva heke cewê wî baş bit ihtimala bijme te biçekê ji du heyva bitir dê berhemî det. Heke kîs î 10 kîlo bit wesetî teqrîben 3 kîloa 3 kîloa heta 4 kîloa ihtimala wa hey bidet. Panê heta 300 kîlo 350 kîlo teqrîben heta 400 ji tavêt. Heke î baş bit cê cê. Firodna wê destpêkê biçekê wekî astengiyek bû çengû newekî î nû bû ne wekî evê sûkê de bû. Heta xelkek me fêr kir çekê hêdî hêdî hindek heval û birader û hindek markêt û me înan. Piştî zanîn rastî talebîn û gelek heye daxwazî gelek a ser heye. Me cihê şolî hey û me destê şolî hey. Û wekî gotî niho berhemekî xomaliyê li ber dest e. Me dê boçî em çim xelkê xwazîn an heta xelkê bêt girantir û mesreftir. Ev ê xomalî ihtimal erzantir û î nû ê îtsûkê de. Berê xwe bidene cotyarê xwe berhemê me dê têra me ket û zêde şik. Berhemê me dê têra me ket û zêde em hewceyê kesî nabin. Em his dikin em hewceyê kesî nebîn.